Bajarê Mîlano li Îtalya yek ji wan bajaran e ku bi ciwanî û xweşikbûna xwe bala geştyar û turîstan kişandiye ser xwe û li her derê cîhanê û Ewropa geştyar di demsala havînê de bera xwe didin wî bajarî da ku dema xwe derbas bikin. Ez difikirim ku Mîlano bajarekî pir xweşik e ji bo min. Ji bo mînak ez wek modelek dixebitim. Ji ber vê yekê ji bo kar û xebatê min pir guncav e. Pir kes ji Mîlano hez nakin, ez fam nakim çima. Hûn dikarin di nava 25 deqeyan ji cihekî xwe bigehînin cihekî dî. Ji ber ku ez bi veguhestina giştî hatûçûnê dikim. Beriya du salan zêdetirî du milyon geştyaran serdana wî bajarî kiribû. Lê di niha de ji ber sedemên siyasî û aboriyên Ewropa û bi taybet Îtalya, geştyar pir kêm bûne. Yek ji kesên ku bi salan e karê wênekêşana ser cadeyê dike. Dibêje ji ber wan sedeman bajar di îsal de bi çolî tê dîtin û geştyar pir kêm bûne. Guerra comunque quel che in giro sia in qualche parte del mondo. Rewşa aboriya Ewropayê bandorek mezin li ser Îtalyayê kiriye. Ez jî weke wênekêşekê ser cadeyan bi salan e vî karî dikim û salên derbasbûyî bi milyonan geştyaran berê xwe didan Îtalya. Bi taybet bajarê Mîlano. Lê niha xwediyên dukanan bi zorî dikarin kiriyên xwe bidin. Îtalya yek ji wan welatan e ku bi deriyê Ewropa tê naskirin û pir caran pêkahatina penaberên zêde ketiye rewşek dijwar de û xwe di nava aloziyên mezin de dîtiye di hêla aborî de. Bajarê Mîlano li Îtalya yek ji wan bajaran e ku herî zêde geştyar li hemû Ewropa berê xwe didinê, bi taybetî di demsala havînê de. Lê di du salên derbasbûyî wekî ku ew bi xwe jî dibêjin, pêka kêşeyên siyasî û navxweyî yên welatên Ewropî asta geştyara herî kêm bûye di vê demsalê de. Ev jî zirarekî mezin li ser aboriya wî welatî kiriye. Hemîd Mistefa Dengê Emrîka, Mîlano, Îtalya.